Desteya Ciwan û Werzîşê ya Kantona Firatê îro civîna xwe ya nîv salane li dar xist û xebatên xwe nirxand. Bi dehan rêveberên Desteya Ciwan û Werzîşê yên Kantonê û Desteya Ciwan û Werzîşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê beşdar bûn. Civîn bi deqeyeke rêzgirtin dest pê kir piştre rewşa siyasî hate şîrovekirin û rapora nîv salane hate xwendin û nirxandin. Di civînê de çalakiyên desteyê yên di nîvê yekem ê salê de û astengiyên ku di organîzekirina çalakiyan de derketine hatin nîqaşkirin. Civîn bi nîqaşkirin û wergirtina nêrîn û pêşniyarên beşdaran bi dawî bû. A jiyanê tê. Ez wek we. Îro me civîna xwe ya nîvî salê li darxistê ya Desteya Ciwanan û Werzîşê ta ku em dikaribin rewşa xwe bi giştî teqîm bikin di milê kar û xebat ji xwe di bernameyê me de wê rewşa siyasî were teqîm kirine, perspektîfên Rêbertî destpêkê hatin xwendin ji bo rola ciwanan, ciwan di vê şoreşê de rolekî çawa bilîzin, di va gavên ku tên avîtin roleke çawa bi çi rengî bilîzin, heman demê wê xwendina raporê rapora nîvî salê wê were xwendine, heman demê wê nirxandina rewşa siyasî berfere were nirxandine û rewşa rêxistinî berfere were nirxandine ta ku em dikaribin bi plansaziyên xurt em derbikevin, plansaziyên ku em dikaribin gavên hîn xurt bavêjin û heman demê di nava nirxandinên xwe de çiqasî me ev kar û xebata daye meşandin, çiqasî me pêşketin ava kiriye, zehmetiyên em dikişînin bi çi rengî ne ta ku em dikaribin rastî tiştên pêşî me dibine asteng jî û gavên me avîtinî bi çi rengî hîn daha zêdetir em xurt bikin, xebatekî hîn xurtir ava bikin û pêş bixin ji bo civaka xwe û ji bo tevahî ciwanên di nava herêmê de. Mîna Real Sociedad.